کەسێکی وەکی ڕێخستنا پەکەکێ بەحسا ڕۆژنامەگەریە ئازاد و نەڕینا ئازاد و جەبەش و پەتێخێن ئازاد و قەحوەیە ئازاد بەقواسی و بەحسا دەموکراسیە دکن بەحسا ئازادیە دکن لێ کەسێکی وەک وان کۆلەتنە کەسێکی وەک وان بێ ئیرادە و بێمەژی و مافێ وانتنەیە کو ڕەخنا بکن مافێ وانتنەیە کو نەرینە خە بژن ژۆ ئەنتەلێکتۆلێ وانە هەڤیرمەندێن وان و ڕەوشەنبیرێن وان ڕەوشەن خوارێن وان هەنەرمەندێن وان و هەڤیرمەندێن وان ڕەوشەن هەڤیرێن وان ji bavê Samî tan zêdeyî ku rabe pekekê rexne bik ji bavê Kakşar Oramar û kî jî heye û ev rewşenbîrên xapoçî ji bavê wan zêdeyî rabin bêjin xapo şaş Cemîl Bayîk şaş manewê wan dalqînin eyê wan ji zimanê wan dalqînin wan ji deverên din jî wan dalqînin PKK hener naz dike henermend naz dike na PKK hevîrmenda naz dike rewşen hevîran naz dike ku li gorî kêfa xwe wan têxê qalibekî qalibê xapoçî xapoleşme mîtleşme û îtleşme apo tirekî jî bike rewşenbîrê wan bêjin bravo çi tirekî xweşik bû henermendên wan rewşen hevîrên wan hemû têkevin rewşekî alarmê û pesnê tira apo bidin serokê Newewî tirekî Newewî kiriye rewşa wan di vî rengî ha rewşekî wilo robota û koleya û hemû wek hev ti tiştekî cida bêje ti rexneyekî cida bêje tu xayîn î tu nizanim çi yî tu bêexlaq î tu bêşeref î tu nizam çî bû te X bavêjin ser te li keda te dinerin li rewşenbîriya te dinerin li henermendiya te dinerin na hemû ev kesên ku hûn dibînin li ser ekranên medya PKK yekî ji nav wan nemaye û PKK wî rezîl û riswa nekirî Xelîl xemgîn Xelîlê çeqela bigirin hûn diyar dixwazin hûn kî dixwazin Beser Şahîn dixwazin ez ê niha ji werê dengê Cemîl Bayîk bê çil ser Beser Şahîn çi dibêje ez ê ji werê dengî wî belav bikim lê niha li ser şivanperwer henermendê gewre mamosteyê hêja şivanperwer ê ku çû cem PKK û li çakûçê PKK xist û pesnê apo da piştre dîsta xeyîdî piştre dîsta hat piştre dîsta çû her wer PKK di nava civînê xwe yê taybet di nava konferansê xwe yê taybet bi çi çavî li şivanperwer dinerin bi dengê Bahoz Erdal li konferansa çand û henerê an li Qendîlê hat lidarxistin belî çend sala berî 15 sala berî 16-17 sala li dengê Bahoz Erdal binerin guhdar bikin bê çi li ser şivanperwer dibêje şivanperwerek hebû dengê xwe jî xurt e mûzîkê jî hakim e ama kes na şivanperwer gudar nakî şivanperwer terzê jiyana wî anlayişî wî nirxê civakê temsîl nakir rezil riswa bû çû yani hunermend çiqa nirxê civakê temsîl ki ew qas qîmetê ne deng û mengê xwe çiqasî çi bilmem çiqasî mûzîk hakim piştî wel dengê Bahoz guhdar kir bê çawa wî çûk dike çawa wî pîs dike çawa wî kêm dike Bahoz Erdal ku tu yanî dema ku diaxive şepşepa devî wî nizane xweşik bi Kurdî biaxive hemû gotinî wî Tirkî ne yanî Cemîl Bayîk dema bi Kurdî diaxive Cemîl Bayîk Kurdiya Cemîl Bayîk ji a Bahoz Erdal çêtir e hingî tije Tirkî ye Kurdiya Muradkara Îlan ji a Bahoz Erdal çêtir e Bahoz Erdal hatî ji mir behsa şivanperwer dike û welê guhdar kir ka hala em binerin Cemîl Bayîk bê çi dibêje li dengê Cemîl Bayîk guhdar bikin bê çawa
و bi çi rengî bi çi şêwazî behsa şivan perwer dike. Temaşevanê hêja vê vîdeoyê vê xelekê bişînin ji şivan re ji bo ku bibîne bi guhê xwe bibîze bê PKK ji berê de û niha heta dawiya Emrî wî bi çi çavîl bîne ji bo carekî din tobe bike tobe bike carekî din here ji mir televîzyon û medya PKK û reklama Apo bike Apo lawê gelê û min wî dîdî dixwend û êm ez matematîk bûm ê wî siyaset bilîmî bû siyaset bilîmî çi salek di sal xwedî û nezêde zêdî wî çi kiriye Apo û hema Apo dixwend û nelayê eşîra bû êrê nelayê eşîra bû ka ji mir bêje Apo layê kî ye tu koka Apo nas dike Osman Ocalan dibêje wela em ji Çiyayê Qereçdaxê hatine nizanim em ji Dêra Zorê hatine nizanim ji ku em nizanin şivan perwer mamoste tu nas dike xwesa te reklam û propagandaya Apo kir aşxwar li binêre Cemîl Bayîk cîgirê Apo berpirsê PKK piştî Telbahoz Erdal guhdar kir batê li Cemîl Bayîk jî guhdar bike bê çi li ser te dibêje ji bo tu tobe bike carekî din tu distê xwe dax bike tu zimanê xwe dax bike û tu neçi medya PKK li gel ew diyar ew wî sextekarê hanê rûnenê li ser masakî û ji mir behsa hener û felsefe û dîrokê û kurdewariyê tu diçî ji mir bi kî re behs dike bi xwediyê paratîgmeya îtleşme û mîtleşme û baxçelîleşme re ji mir tê wan ji niv dibike Kurd a de guhdar bike fermo ji xwe re li dengê Cemîl Bayîk çil ser te dibêje bere zengil bi guhê te de guhar bi guhar ji guhê te dernekeve ji bo tu tobe bike carek din te here nava medya PKK bi milyona bidin te pere dibê tu neçe yani şi eger tu bixwazî xwe bifroşî ya meselak dine ez hêvî dikim tu carekî din dernekeve hava dengê Cemîl Bayîk li Çiyayê Kurdistanê li Qendîlê çil ser te dibêje fermo Bi her kesik li şivan binêre bo xwe neçe derbixwe êkî şivan kir şivan vê hereketa bî êkî şivan daya li kîf vê hereketa bî war marifetê keskî nînin bak kes xwe nefroşiwe şantaja neke vê hereketa qîmetê her keskî zane feqet ki mesele bî şantaj vê hereketa tu cara ber şantaja serê xwe donanin lazim her kesik ve bizane PKK bi vî mantiqî bi vî nerînî bi vî helwestî li hinermend û rewşenbîra dinere dixwaze hevîrmend bin dixwaze rewşenhevîr bin li gorî wan li gorî pîvanên wan li gorî mantiqê wan biaxivin li gorî mantiqê wan bistirê li gorî îdeolojiya wan bistirê a PKK ev û PKK xwe li ser hinermenda dibîne hinermendê herî mezin li cem wan Xapo ye hinermendê herî mezin qadroyê PKK ne şervanê PKK ne binerin bimeyzînin Cemîl Bayîk çawa li hinermendên xwe çawa hinermendê xwe pîs dike çawa wan kêm dibîne çawa wilo wan şermezar dike weymidî pê li serê wan ke ji ber ku qasa kolen e yekî wek Heqîm Sefqan û Hekîm Sefqan û ew Xelîl Xemgîn rezîlkirinekî riswakirinekî wek vê wek a Cemîl Bayîk jê lazim e guhdar bikin guhê xwe bi dengê Cemîl Bayîk şêrîn bikin hinermendên PKK hevîrmendên PKK rewşenhevîrên PKK fermo hinermendê me ji hevala janîzmên diçin otêla dimînin işte wextê ki vir davê de diçin işte sözdekî seviyê wan da nekeve li Arabiyê di kes yar dibin tarî çûkib yani ew bile ew wextina bile rastî wan diyar dike ki seviyê wanê gel cuda ye yani
ev ne gela ne ve tabaka da ya ve tabaka derketiye bu ed beji lazım az xan naxım seviye gel rastî xwe ifade dike eğer ki hünermendî me biçin lotela razen lazım biçin navgelî xwe da kıymeti wana daha mezun idi. Gel ev wana daha mezun bik. Varastiye. İşte vaçi ifade edekil gel kutbine ifade edekil. İkil gel kutbil ve harekata kutbi. İki ve harekata kutbi le gelji kutbi. Çünkü çizgi ve harekata çizgiye gel. Tül gel kutbi tu beji az sarukati asas vardı gırım, az peki asas vardı gırım. Va ne mümküne. Belki meri bir şekli bir kan zaruk ki bu khapini, fakat insan ki ve harekata meri kan bu khapini. Ne kadroyu ki ve harekata, ne insan ki ve harekata hazdı ki tunu kan bu khapini. Dedikanın khati saruk apo çan hüner pek bin. Asas khati saruk apo ek na pek bini kadroyu çan hünere. Saziyeme çan hünere. Çünkü saruk apo dünyaya janı günü, civak günü, kesayet günü khas peşmek. Bu ziynet günü, ahlak günü peştik. Vana kha kadroy ve harekata çan hüner dibine. Vana dibejin am sarukati asas vardı kırım. Am khate sarukati asas vardı kırım. Val diji sarukati şarkırına. Va sarukati bişikdeki kibar nazik kuştuna. Bu ve ferdiyet, maddiyet, kapitalizm bıkhaya vaji civak insan hüner kuştuna. Ne rastana da zedajid çerçeve zını jılam davan zaman. Tedbikil dar veya alakat te şaşeş ninin najan kırım. Na gellik alakatı şaşan. Nav havalada. Dikkat derdi keva derkev. Bir çeşitli derdi keva derkevi alakatı şaş naya kabil kırım. Ne tek mesele nezik bini jını zılamda. Nezik bini jını jında. Nezik bini zılamda. Nezik bini jını zılamda. Nezik bini yönetime u yapıya da. Nezik bini her avvelki gel da. Nezik bini van düşman da. Nezik bini van çan hüner da. Nezik bini van çizgi da. Nezik bini van reksine da. Dajadık hanım. Bejmir. Gellik nezik bini şaşana tehlikelen. Lazım Amerika de anlayışı ditini nav civakya darbık. Geleneksel darbık. Nav civakya'da hammi ilişki dibin ilişkiye pır tehlikeline kes van şaşna bini tek ilişkiye jin zılam kıyamet eradık. Nada havalime da cevap kurdu. Vaçız diyar kirin ki anlayışı geleneksel pırkorta. Lazım kadro ve hareketta hadvede dar bakır. Belki lenik ciya vedi şirin avuna ve naşir. Rahat ve etiniz menji. Vaçı ifade dedi ki demak kılvi dere apojinin. Cekli apoji habe yak nikanı var
çizgi sarıkapı, hatı sarıkapı var bedalik. Ve ne mümkün? Avey fadık. Çava peke o sisteme nezi kevde bikin. Bu ve kar dikin. Ne dest sisteme berdin ne peke berdin. Henekli sisteme, henekli peke dixwazim var çan hüner peş bixin, hünermendiye bikin. Li gundê me var radigotin toltajı. Yani nasname xwanîne, xatê xwanîne. Va tehlikeliye xeter. Lazıma vana di nav vê hereketa da nen jiyan kirin, lazım e merî neylekî jiyan bibin. Hürmetê vedigir. Heme hünermend bibin navî Kurda, hem jî imkanê ki PKK boyî çêkire nebîne. Hürmetê PKK negire. Va çawa dibe hünermend? İşte hani kene dibêjin, işte yönetimi parti, işçi, baştana, sayvan naşoğlu, fem nakin, nizam işte tutucuna, domatik nizamçına. Abi haddi xabızan. Ki na var daxıvı, ki na binavi hünermendiyel ortaya digeri, ev PKK çek bu. Ev işte dibêjiya femnakin nizamçı ve insana bu on çeker. Bu haddi xabızan. Dal PKK mestir hareketi ki çan hünerine le insani ve harekette daha mestir hünermendinin. Hünermendi mezin militanı PKK'nı. İşte nek dibêjî ya nizam çan hüner femna ki dikin yönetim. Bana hemme afne beredayine. Her militanı ki PKK hünermendi ki mezine. Haddi xabızanın ki ne zanin lazım hem bu an bidin femkirin. Avcı vasfamaya. Na ve hareketa devi herkes ki vekir. Zaman xıstı devi herkes ki. Çavê wan, guê wan, haxlê wan, dilê wan vekir. Çawa vekir, dikane zimanê êkê dayî jî destîwar girî jî. Ve hareketa, hareketindan mezin. Hem zaman da diye, hem jî kav zimana di cîda neşorî dikane vî zimanê xwe tişî bikî. Watê ve hareketa heye. Herkes ke ve bizane. مدرێژ کرد خەم ناکە tenê mayê henermend beser şahîn wekî jinekî Kurd gelo heya çi derece rêza PKK ji jina Kurd re heye nihamî naz bikin heya çi derece rêza PKK ji henermenda jin av PKK heye dervayê PKK deynin alîkî hemû xayîn hemû ajan hemû nizam xwefiroş ê di nava PKK'yê de ê rol lîstine di nava PKK'yê de ê digot roj baş gerîla roj baş bi tîrêja rojê re bi nizanim vebûna gulê re roj baş gerîla roj baş beser şahîn demekî ji nava PKK'yê dûr ket qut bû perîşan bû beser şahîn jî wilo çîrokek wê hecêb heye yanî çîrokekî wilo dramatîk e çend kadroyên henermendê di nava PKK'yê de dil ketibûn beser şahînê beser şahîn jî wilo dilê kesî nediştiye dilê geleka nestişt wilo demokratîk bû wilo îja
Ez navê wan jî nebijim yenî hinek jê jiyana xwe jê dest dane, hinek jê hîna dijîn û zewicîne û çîrokê berê defterê berê rojekî ji roja wilo mêvekin bes ne niha ne meseleyî yenî bes her jî bi rastî wilo ne dilê xwe dihişt û ne dilê kesekî dihişt û ji xwe miranê xwe jî digot û roj baş gerîla roj baş û qadroyê lê hinek azadî dixwest bi dest neket dûr ket PKK namûsa wê anî firînkî wê rezîl û riswa kir derbasî nava cilê wê binîbûn PKK îşê xwe ji hemû tiştê wê anîn êkî ê Beser Şahîn temaşekin dev ji PKKyê berdin rêxistina Ewropa berdin temaşekin guhdar bikin Cemîl Bayîk çi li ser Beser Şahîn dibêje Na hinek tînin zimên dibêjin em naxwazin bibin kadroyê partî em dixwazin kadrotiyê partî derkevin bibin kadroyê huner. Mesela Beser Şahîn tu dibê qî heta niha berdabîn piştê xwe dimeşan. Heta niha çi dikir? Heta niha jî sözde hunermendî dikir. Wekî çi dikir yani? Kadroyê vê hereketa bî tu çand huner da kar dikir, hunermendî dikir. Bîmkanê vê hereketa bîmkanê vî gelo. Çi dikir wekî? Yani tu dibê qî karine dikir wek karana naş ki da alî hunermendiye da işte gav bavijî astengî çedikir dixwazin wek kara xwe rizgar bike ki karê xwe hunermendî pêş bixe. Merî hinde sextekar nabî yani. Hinde dûrtî nabe. Heta na çi kar dikir? Wekî karik nakir ev kara dikir. Boçi na li kadrotiyê partî dixwaz derkeve bibe kadroyê huner. û dixwaz ve jî em qabil bikin. Çi didi pêş me? Dibê lazim e hûn pîvana baş da bikişin. Va pîvanana mezinin 5 tane bilindin ne lazim e va pîvanana. Dijî vê hereketa disekin. Şer dikin. Hareketê PKK hareket ki pîvan mezin kirine. Rastî vê hereketa we. Vê hereketa ve te nas kirin. Nasname vê hereketa we. Pîvan mezin kirine dayî. Beser Şahîn li dij ve disekin. Dibê lazim e pîvana mezin nekin pêş nexin bilind nekin hûn paş da bikişîn. Hûn pîvana li ortaya rakin. Ve di pêş me. û çi di pêş me? Bê rêxistiniyê di pêş me. Yani li kadroyê partî derketin çi ifade dike? Rêxistin qabil nekir, rêxistin redkirine ifade dike. Ve dixwaz bi pêş me bi me bide qabil kirin. Mirinê me dixwaz bi me bide qabil kirin. Mümkinen ve qabil bikin. Li Kurdistan ki me çi qazanç kir me bi rêxistine qazanç kir. Me bi partî qazanç kir. Li Kurdistan bê partî bê PKK pellikî dara bile nalive. Va rastiye. Na Beser Şahîn dibêjit dest bi partî berdin, di dest rêxistin bîne berdin, di dest pîvan bilinkirine berdin. Dîsa hûn Kurdê bere. Na işte kadroyê me li Avrupaya lazim e divir da kıyametê rakî tunere bê denge hatta çawa Beser Şahîn bi me bide qabil kirin tekoşînê ve dikin. Kadroyekî vê hereketa war nabe. Propagandê Beser Şahîn dike. Beser Şahîn çawa hunermend dike başa. Çawa haksizî lê dibe.
Peki ve havala çava ve hatta temsil bek. A çava ve hatta peş bakı. Lazım Merve bibinin. Ve ne var işte basitti. Peser Şahin Akkurnazi'ye bekin. Liver insana parça parça bekin. Evvel ser ve hünermend be. Hemşi bu ve harekata bu ve insanı parça parça dikin hiç mesuliyet ki yaşayanlar ki. Demek ki ve insanına ve nizanın tek Beser Şahin nizanı. Ve hücumu ki mezine ve harekata li şehida. Ev axaftinê Cemîl Bayîk bûn çekî dirêj bû li xemnake. Ev axaftin, ev rezaletî, ev heqaret, ev pîskirin, ev çûkirin, ev nizimkirin, ev ji hemû tişt bi serê Beser Şahin anîn, Beser Şahin dîsa vegeriya nava axura pekekî. Bû yê xweş. Yani serê sedî yek ji van axaftinê hanê ji mir were gotin. Yani Xwedê zane çi bikim çi bînim serê xapo çi ye. Dîsa vegeriya nava PKK, nava axura PKK, nava cihê gendelî û fesad û gemal tu jê xelas bû. Te xwe piştekî dûr xist, tu jê xelas bû. Yani te nefes dî, te azadî dî dervayê çarçoveya PKK. Na. Kurbê şîrî heta pîrî ew jî û Hekîm Sefxan dîsa vegeriya nava axura PKK, tas û himama PKK, çîrok û çîrvanokê PKK û ev axaftinê hanê kevnin ji mir gihaştin me dihin kanala de. Ev axaftinê Cemîl Bayîk di demên pêş de ez ê tiştê din jî ez ê eşkere bikim. Bi kurtî bi giştî mero nas dike PKK bi çi mentiqî, bi çi nerî, bi çi gözlikê, bi çi çavî li rewşenbîr û hunermendên di nava çarçoveya xwe di nava kutleya xwe de çavalwandine re. Wekî xulam, wekî zilam me we çêkir û hûn çênabin herin otêla, hûn pera dixwazin, hûn nizanim çi, hûn bûne kapîtalîst, hûn me biçûk dibînin, hûn me kêm dibînin, me ji we derfet çêkir, me ji we imkan çêkir. Bivî mentiqê Xwedê, ana Xwedê di kitêbên muqeddes de dema bi insana re diaxive dibêje me vê ji te kir, vê kir, vê kir, erd û esman, bav û baran, roj û heyv hemû tişt min ji te kir, dibê te îbadeta me bike. Dibê te qenc be, dibê te baş be. Xwedê jî bi vî rengê hanê di kitêbê Xwedê dibêje, Cemîl Bayîk jî bi vî rengê hanê di civîn û konferansê Xwedê dibêje, ê bes kas çi bijim yenî. Ya guneh e. Jinekî Kurd e, hunermendekî Kurd e, ez wê diparêzim, Cemîl Bayîk wê rezîl û riswa dike. Ez dixwazim serbixwe be, azad be, hunermend be, ew dixwaze hevîrmend be. Ew jî Hekîm Sefxan jî, Êdin jî û Aydin û Maîdin û Xelîl Xemgîn û evana hemû. Wilo xwe dîtine û bi wan xweş tê kolê bimînin, ê de bimînin.